Berî werim stûdyo vîdeoyek gihîşte min. Vîdeo ji ku derê hatiye? Ji Dêrîkê hatiye. Ji gundekî Dêrîkê hatiye. Ji dibistaneke Baneşkeftê hatiye. Baneşkeftê got gundekî koçeratan e li herêma Dêrîkê. Binêrin hûn ê bibînin tabloyekî, dîmenekî gelekî ciwan e. Li pêşiya dibistanê kom bûne zarokên dibistanê, şagirtên dibistanê ne. Keç û kur in, zarok in yanî kom bûne. Çima kom bûne? Biryar dane li gel xelkê gund daran biçînin. Çi tiştekî xweş e. Ji bo ku ew gund bi dar û beran şîn bibe, şên bibe û bi rastî pêwîst e yanî ev tişta hebe. Yanî pêwîst e hemû gundên Rojavayê Kurdistanê zarok, Ixtiyar, zilam, keç û kurên wan gundan bi vî karî rabin. Ew zarok bang li berpirsên Rêveberiya Xweser dikin avê ji wan re peyda bikin. Dibêjin bîrên avê bikolin ji bo ku gundê wan avî bimîne û rastî hişke saliyê neye. Tiştekî gelekî baş e bi rastî. Vîdeoya şagirtên dibistana Baneşikeftê bibînin hûn ê gelekî jê hez bikin. Axa me rûmeta me ye. Çandiniya daran tiştekî girîng e ji ber ku nahêle jiyan qirêj bibe. Xweşiya jiyanê çandiniya daran. Paqijî jiyan e. Darê me bê av nabe. Xweşiya jiyanê xwezayeke paqij e. Daxwaziya me ji rêveberiya me ku darê me xwedî derkevin û avê ji me re bişînin. Bê av jiyan nabe, bê av jiyan nabe. Bê av jiyan nabe. Ji Rêveberiya Xweser hêvî dikim ku bersiva vê banga van zarokên şîrîn, ciwan bide temenê wan dirêj be, bîrên avê ji wan re bikole û ji bo ku edî dar werin çandin û gund şên bibin. Mala we ava we temaşe kir sibe saet heft roja duşemê dîsa ez ê li gel we bim heta wê demê xwe tê.